Spas dikim. Hûn xêr hatin bernama me. Çawa in? Xêr hatin cardî. Û mêvanê me û ber ekranê ji me sêr dikin em ji wan ji silav dikin. Ez gazî hevalê xwe bikim bi çepkê we destan. Çawa Semra Başım tu çawa yî? Xweş kir min digot melî te digot melî bi xêr hatine ser çava hatine. Çawa in baş in? Beriya ku em dest bernama xwe bikin îro ez dixwazim em navnîşan û telefonê xwe bidin û bira biriya telefona bigihîjin me dîsa gelê me me bi tenê nehêle. Belê. Belê. Em bêjin êvar baş Amed, êvar baş ew kesê ku li ser ekranên TRT şeşê îro me temaşe dike dîsa rojekî îniyê em li wê dera li mala we bûn mêvan. Em û nêvanê xwe stûdyo. Em dixwazin bi rastî nêrîn û rexnê we û daxwazê we ji ber ku em bernama daxwazê we ne Em li benda daxwaz û nêrîn û rexnê we ne. Ji bo wî jî em navnîşana bernama xwe bidin. Ew kesê ku bi riya telefona digihêje me ji dervê welat li me digere 00 90 412 228 40 50. Ew kesê ji derva li me digere 00 90 412 228 40 50 her wiha li ser ekrana jî diyar e. Yê ku li hundirê welat li me digere 0 412 228 40 50 li ser ekrana diyar e. Dubare dikim 0 412 228 40 50. Her wiha dîsa bi riya Twitter, Facebook û bi maila dixwazin bigihîjin me Twitter noqta com daxwazên we Twitter punt Com daxwazên we ji ber ku punt almanî noxte em bêjin ji ber ku alman û îsvîsre ji gelek me digere. Facebook noxta com daxwazên we Facebook punt com daxwazên we daxwazên we et trt noxta net tr her wiha li ser ekrana jî diyar e. Em dîsa dibêjin hûn bi xêr hatin we reng da bernama me. Belê em bêjin şev çû ne wisa? Erê erê. Şev çû em bêjin belê fermo. Şev çû ma tu dî tew têlo Ez ranazim kingê bê te xew têlo Xanî bûne zîndan tê de ranazê. Kingê bê te xew tê xew tê lo. Şev çû ma tu dî tew tê lo. Ez ranazêm kingê bê te xew tê lo. Xanî bûne zîndan tê de ranazê. Tev ser qîr û nalîn lo tew tê lo. Çima çû? Wê ez hiştim ay dil îşev çima çû? Rabe peyke ay dil zû werîne. Te ez hiştim ay dil îşev çima çû? Tenê hiştim ay dil îşev çima çû? Wê ez kuştim ay dil îşev çima çû? Rabe peykev ay dil zû werîne. Te ez hiştim ay dil îşev çima çû? Şev çû ma tu îdî tew têlo. Ez ranazim kengê bê te xew têlo. Xanî bûye zindan tê da ranazê. Kengê bê te xewa min tê way lolo. Şev çû ma tu îdî tew têlo. Ez ranazim kengê bê te xew têlo. Xanî bûye zindan tê da ranazê. Ma kengê bê te xewa min têlo. Çepikekî xurt ji bo hevala spas. Belê belê. Saeta te xweş. Divê şev çû bi rastî jî carnan şevê bê evîndarî şevê bê kesî zor in. Lema jî saeta Aram Tîkran sax bi bi rastî ev stran ev kulam wî gotibû. Telefonê me Belê êvar baş. Êvar baş. Niyazî ji Îstenbolê Kerem ki Niyazî êvara te bi xêr. Êvara te jî bi xêr selam aleykim. Aleyküm selam çi wayê Niyazî baş î? Ez ez baş im teşekkür dikim hûn çanin baş in dormiya baş in şikir. Wellahî nizam tu me çi wa dibînî em baş in. Ez ez hev re te dibînim. Sax be. Hûn çanin baş in dormiya baş in şikir. Gelekî spas. Niyazî tu ji ku dera welatî? Ez ji Bitlîsê ji Erzil Cewazê hatime Îstanbulê. Wey ser çava ser sera tu çi wa dibînî bernama me Semrayê û orkestra rengîn nêvanê me stûdyo. Ez zaf rind dibînim ez stûdyoya te jî bi xêr be bi tunî çiqa stûdyo tê de me vê te hemû ji selama min ji her kesî re jî heye. Ser sera ser çava Ka bêje daxwazî û ji me çi ye Semra? Wele daxwaziya me hew tu Şivan Perwer me Helepçê bêjî. Helepçe. Helepçe. Evelê. Mala min e ya Helepçe wisa stranekî bi rastî bi hest e ji bo min gelek giranbiha ye û bi rastî jî ez yanî ez bi xwe wek destan stranekî wek Helepçe Ez dibêjim ez ê bi meha li ser bixebitim. Hîna ez ê bêjim ji bo wî jî li me bibore. Em ê ji te re bînin cî ama dêleva wî de wekî din ji Şivan Perwer çi dixwaze em bêjin. Tamam ama tu kîjan Şivan Perwer kîjan bêje ez qebûl dikim. Ser çavê min. Pekî Niyazî, ser sera. Gotinê te tiştek ji me re heye? Na, ez bi tûnî malbata xwe ji Bitlîsê re her kesî selama xwe dişînim. Cumheta te jî selama min her kesî re heye, Xwedê rehetî bide we, ser çava ser sera. Ser çava bira ji Semrayê stranekî ji Niyazî re were ne? E bira Erê, baş e, Semra ser çava. xwişka xwişka Fatmayê re. Ew Erê. xwişka Fatma ye. Erê, Erê erê. wele xwişka Fatmayê Fatê. serê dikin zanî. Pekî Niyazî, ser serê min ser çava. Semra can em te bigirin hema germa germ xweş. Erê. Tu delala dilê min î dilê min Tu delala dilê min î dilê min Tu şahiya emrê min î emrê min Tu şahiya emrê min î emrê min Lê ez li te pir hez dikim hez dikim Lê ez li te pir hez dikim hez dikim Heta mirinê tu ya min î tu ya min Heta mirinê tu ya min î tu ya min. Min mêze kir çaw keniya keniya Min mêze kir tu keniya keniya Dilê min ji ber te heliya heliya Dilê min ji ber te heliya heliya Te sozek da min sala par sala par Te sozek da min sala par sala par Te nanî cî sal qediya qediya Te nanî cî sal qediya qediya. Pêş xezalê lêv şekirî şekirî Pêş xezalê lêv şekirî şekirî Rûbiştî çav agirî agirî Rûbiştî çav agirî agirî Bi her kesê re serxweşî serxweşî Bi her kesê re serxweşî serxweşî Tenê li min bi avirî avirî Tenê li min bi avirî avirî. Spas dikim, sax bin, spas. Wey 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 wey. Belê temaşevanên hêja bi rastî nêvanên stûdyo me gotibû berê jî bi rastî di jiyanê de xweşî û nexweşî li rex qev dimeşe. Me sê roj berê siyasetmedar, parlamenter bi rastî gelek giranbiha Şerefettin Elçî jiyana xwe wenda kir çû ser dilovaniya xwe. Em vê dera bi rastî jî dibêjin bira rehma Xwedê lê be û serê gelê me sax be û serê malbata wî Xwedê efû meqbûle bike bi rastî ji bo me xemgînîkî bû. Dîsa telefonekî me heye Mehmet Yilmaz êvar baş. Êvar baş. Ji Îgdirê fermo birêz Mehmet. Erê ez Îdirê ve dikim. Çi wanî baş î? Baş. Ez programa îzlemîş dikim. Serava me xwişka Semra re heye, te re heye. Serçavê. Serçava. Stûdyoyê re. Sersera. Mêvanê te re. Spas, sax bî. Daxwaziya me kilameke Aranê Tîgran Dîlberan te heye. Kîjan? Dîlberê. Ay Dîlberê. Aranê Tîgran. Li baxê min bû zivistan. Erê. Serçava, em ê ji te re pêşkêş bikin. Tu çi wanî, Îgdir sar e? Îdir Îdir berf tune, Îdir rind e. Berf tune. Tu li nava Îdirê, nav bajar dimînî yan li gunda dimînî? Na, ez gunda de me, gundê Muşdaliyê, kêleka Êrmenistanê, kêleka Erez. Ser çava, ser sera. Wekî din gotinê ku tu ji me re bêjî heye? Gotinê min programa zehf rind îzlemîş dikim, zehf rind e. Daxwaziya min kilama Aranê Tîkran e. Belê. Kişka silav dikim te mêvanê te xwişka Semra. Sax bin, ser sera, ser çava. Wî çaxê em te birê dikin ay dîlberê em ê bişînin daxwazî heye. Ser çava şev baş ser çava. Ser çava ser sera bira ay dîlberê were eger telefonê me tune bin. Belê. Li baxê min bo zivistan ay dîlberê dem gulistan. Li baxê min bo zivistan ay dîlberê dem gulistan. Ay dilberê dem gülistan İçilmi sitem baxu bustan Wêran ezim malim xirab Ay dilberê qemenalê Feqyê teyran êdî kalê nexweşekî pir bê hale te bevra. Ay dilberê qemenalê Feqyê teyran êdî kalê nexweşekî pir bê hale. Subhaj navê te ra tenê ye Xalik ji xala gerdenê Subhaj navê te ra tenê ye Xalik ji xala gerdenê Xalik ji xala gerdenê Tez dîn kirim berdam dünê Wêran ez im malê min xirab tebe Ay dilberê qemenalê Feqyê teyran êdî kalê nexweşekî pir bê hale te dengê we nayê. Ay dilberê qemenalê Feqyê teyran êdî kalê. Reşekî pir bê hal e li min ê lê lê. Semra can, Xweş. telefonê me hene? Erê erê telefonekê me heye. Ne, ya tu îro çiqas xweşik bîyê. Spas Pencê dikim. te li te hatiye. Spas dikim, Em sağ ol. beriya telefonê xwe bigirin. Alo. Do em telefonê beriya ku telefona xwe bigirin. Alo. Erê te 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 bire, bigire, bigire. Êvar baş. Êvar baş xwişka Semra. Hüseyin Çelik ji Axrî ser çawa. Çanim baş in, bername bi xêr bin. Sax bin, spas dikim. Xêr hatin, çawa nin baş in? Sağ ol, Xwedê ji we razî be. Ka daxwaziyekê te, silavekê te ku tu bişînî? Daxwaziya min destan ra bila min ra çemê Çetelê bêje. Axrî jî pir sar e. Strana de xalo, erê? Cemidî ye, em nikarin derve derva. Divê, divê, divê Axrî pir sar e bira çemê Çetelê bêje. Gava ez çemê Çetelê bim ez bawerim agirî ew ê germ bibe, ne wisa? Çima ye kek Husên, baş î înşallah. Min got tu înşallah baş î. Kek Husên? Sağ olas. Alo. Kek Husên dengê te tê me. Min got tu çi wanî, baş î. Belê, fermo. Bernama we bi xêr be. Ez TRT şeşê tevî selam dikim. Em devamlî îzlemîş dikin. Spas dikim, spas sax bî. Hûn we hûn her hebin, hûn tune bin, bernama me jî tune. Em bi gelê xwe û bi we li vê dera bi rastî li benda nêrîn û rexnê we, daxwazên we. Em li vê dera xizmeta we dane. Ji bo wî jî mafê we heye, çi daxwazê we hebin, hêvîdar im em jî layiqê we bin û daxwazê we bi cî bînin. Kerem bike. Wele daxwazê min sadece tu min re Cemê Çetelê. Cemê Çetelê kilamekî bê jî baş dibe. Bira were ema. Cemê. Gelekî min ê Orkun he tê destê te, te zaf selam ke divê ez tême destê destan. Têm çavê wî û silav û rêz ji vê dere heta Agiriyê û qasê berfa Serhedê silav û hurmet ji we re. Sağ ol, sağ ol. Aleyküm selam. Ser çava bernamaya bi xêr be. Te xalo em bigirin. Êvar baş. Em germagerm birin. Erê erê. Îja beriya ku em xalo bigirin Semra Kawere. Do êvarê em çûn nêvanê Fatê. Bi rastî me çû çayekî û min tim ez hingî hatim Amedê carekê min çûm. Min tim soz day ha Fatê etê ma Fatê tê mê. Ber bi êvarê bi şev zilamê wî nexweş dikeve davêje nexweşxaneyê Elîcan. Gelek jê hez dikim. Derbasbûyîn bi. Fatê herhalde negiriya ji bo eclece. Yani xemgîn e Fatê jî. Fatê em vê dera bi Dircan silav dikin înşallah Xwedê şifa xêrê dide. Amîn. Em xalo bişin Agirî. Belê. Mecbûr daxwazî heye. Belê. De xalo ê xalo ê xalo çemê çetelê wê çemekî bigelime xêlo. Belê çemê çetelê wê çemekî bigelime wezkerê Romê destê min xistin darê kelemçê nizam ku da diçûme. Belê bendê Romya wa bendi giran e xalo destê min kelemçê Romya da rizyan e we wî de xalo e xalo e wez girtî me we el xerîbî Belê, em her daxwazekî malekî jê bêjin û werin nazê. Çi? Oy nazê nazê nazê. Oy nazê nazê nazê. nake. Oy nazê nazê nazê. Tu bi xatirê bavê xwe bike. Oy nazê gerden gazê. Min digo bes e naziya bike. Oy nazê nazê nazê. Tu bi xatirê bavê xwe ke. Oy nazê gerden gazê. Hoy nazê nazê nazê. Hoy nazê gerden gazê. Şev sare were razê. Hoy nazê nazê nazê. Hoy nazê gerden gazê. Hoy nazê nazê nazê. Hoy nazê gerden gazê. Me Nazê hevekî kin girt. Ji mer ku min got Semrayê naz bike. Ji bo me kerem ki. Belê niha ji Ewropa, ji Fransa telefonekî me heye Cengîz. Êvar baş. Alo, êvar baş. Êvar baş. Alo. Alo, êvar baş Cengîz dengê te tê. Belê, şev baş. Êvar baş. Êvar baş. Alo. Êvar baş Cengîz dengê te tê. Ha, êvar baş, bernama bi xêr be. Ez ser navê Kurdekî bi hesiyet û şeref li we digerim û ez şer qetlîama Roboskiyê şermezar dikim. Ew bernama we jî Kurdek notanî we li Ewropayê hatî ketî nav kar û xebata muzîkê. Ez vî tiştî ji we layîq nabînim. Belê em vî telefonê kurd dikin sevgili yönetmen bu telefonu kapatır mısın lütfen? Na hinek ji we re tiştekî bêjim. Tiştê wisa erzanî ne pêwîst e. Her kes karê xwe dizane, her kes xizmeta huner û çand û zimanê xwe daye. Karekî qeremanîkî erzanî bi telefonekî mirov dikare bi xebera û çêra dinyayê xirab bike. Ev jî însanê maqûl, esilzade, însanê temîz ji xwe van tişta nakin. Însanê bê esil jî ji xwe bira telefonê me neke. Belê telefonê me daha heye gelo? Belê, êvar baş. Oğur. Êvar baş. Belê. Desta merhaba. Merhaba Oğur. Çend destan abi? Sağ be spas. Hûn çiwan in baş in? Desta razî be em ji te baş in. Ji ku dere Îstenbolê telefon dikin? Stenbolê. Ji ku dere Îstenbolê? Stenbolê re miş dikim dê bername bi xêr be. Ser çava, ser sera. Çan in baş înşallah. Sağ be spas. Hûn çiwan me dibînin? Desta razî be. Çi heye çi tune li Îstenbolê? Wala işte îş güç ama. Hemî tev baş in eva ê malê selevê xwe dişeyînan seran. Tu hevekî nexweş î? Kî? Min got te grîp mirîp girtiye. Ne ewla tev baş in. A yanî zivistanê ya grîp jî li vê dera gelek dikere. Zivistana tê de germ e yanî sir nayê. Belê ez ez jî ez. Lebê? Dengê te nayê tu ji kerema xwe re hevekî dengê xwe zelal biaxivî. Berfir hene hatî dî xilas e dî berfir nayê dî havîn hat yanê. Taze dibê havîn hat. Taze havîn hatî wan li dê taze Taze erê teze. Taze tu ji me çi dixwazî bavê min daxwazê te çi ye? Wala stranê hemî tev baş e em dikarin silavê xwe bişeyînan. Lebê? Em dikarin silavê xwe bişeyînan. Serçavê min kerem bike. Ji Bursayê re selavê xwe dişeyînim xezûrê min Bursayê de ye. Belê. Goy Melte em hemû temaşevan û nêvanê stûdyo li benda axaftina te ne bi rastî. Îca birayê min Mahfûz, birayê min Abdullah, xwişka min Ayfer ji wan te selava dikim. Silav û hurmet. Belê. Em ji te re evîna min em ji hemû malbatê re ya maşallah em kurd wisa pir in. Her malekî de 15 20 hev in bi rast. Yani ne wisa ye? Stranê zaten hemû xweş in. Ez zaf teşekkür dikim. Em jî. Dikin ez pirs kişte bikim hîna here ji malbatê hûn çend xwişk û bira ne? Em evîna min bigirin lê. Erê. Ne wisa. Baş e. Wele axaftin çiqas diçe zêde dibe evîna min em bigirin belê. Kaniya me av jê nayê Xeyîdiye deng jê nayê Zivistane germ lê nayê Zivistane germ lê nayê Der û dora wî deng nayê Zivistane germ lê nayê Zivistane germ lê nayê. Evîna min, evîna min Tu tenê may ber bîna min Ber çavê min hêlîna min Xira kirin van mala min Xira kirin cîwarê min e. Baran dibare erş hilnabe Berfa îsal spî nabe Zozanê me hênik nabe Bostanê me ger lê nabe Li bostanê me ger lê nabe Zozanê me hênik nabe Li bostanê me ger lê nabe Li. Çêkirî ez dirazim. Nav rojê da belengazim. Lê digerim wek hevrazim. Lê nabînim ez xewazim. Lê nabînim ez xewazim. Lê digerim wek xewazim. Lê nabînim wek hevrazim. Lê nabînim wek hevrazim. Evîna min, evîna min, tu tenê may ber bîna min, ber çavê min hêlîna min, xirakirin wan mala min, xirakirin cîwarê min ey. Belê, belê ev Spas. evîna min jî di albûma min a Bê Te Nabe de bû. Bi rastî Heyata te xweş. spas. Telefonekî me yê Hazal Kaya ji bajarê Erzurumê. Êvar baş Xezal xanim. Alo, Alo êvar baş. iyi akşamlar. İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız Esin abi? Nasılsınız? İyisiniz inşallah. İyiyiz, teşekkür ederiz. Erzurum'da Sormalı. havalar nasıl? Vallahi çok soğuk. Çok soğuk. Ya bu arada gerçekten Türkçem gelişti ya. Diyarbakır'a gel git değil Min mi? dê jî ev gotiba. Ya Tirkiya te gerçek baş bû Türkçem ya. Baş bu ya. Şu an Xezal Hanım. İyi, sağ ol. Sizleri sormalı. Nasılsınız Semra abla? Siz Kürtçe biliyor musunuz? Efendim? Kürtçe biliyor musunuz? Ee, anlıyorum ama konuşamıyorum. Anlıyorsunuz ama çeviremiyorsunuz. Ev jî baş e. O zaman ben sizi Semra'yla böyle baş başa bırakayım. Çünkü benim Türkçem bitti, bitecek. Siz de Semra Hanım, evet. Yemin qet ne ez Kurdî xeber bidem tu ji xwe fêm dikî. De bak, bile Türkçe bak. Tamam, benim için sorun değil. Tamam. Hazal Hanım, e, isteğiniz nedir bizde? Programımızı nasıl görüyorsunuz? Vallahi programınızı çok iyi, çok beğenerek izliyoruz. Annem sizleri çok seviyor. Ee, programınızı bekliyor sürekli. Yani çok seviyor programınızı. Ee, her biri Her biji. Bu kadar tek biliyorum. E, Xezal, tu ji ku dera, tu ji nava Erzurumê an tu ji navçe Erzurumê? Ee, merkezindeyim. Aslen Erzurumlu musunuz? Yani Erzurum içinde misiniz? Hı hı. Okey. Tamam, uçağı tu ji me çi dixwazî? Ee, sizden kendi sizin kendi albümünüzden Mırın Hey Habera Kesine annem için istiyorum. Benim albümümde hangi parça? Ee, Ez û Mırın tu. Hey Habera Kesine yani tam olarak bilmiyorum ama Ezütü. efendim Ezütü. e, vallahi tam olarak bilmiyorum ama hani e, diyor ki va dünya şikesinden mine. Ha va dünya kesira namine. Dünya. Evroş. Annem annem çok seviyor. Ee, annem için istiyorum. Aha. Başı serçavê me Xezal xanım em miştera bişînin. Sersera serçava İyi akşamlar. hayırlı çepikek xwe ji bo Erzurumê bajarê min. Semra bira dilim dilber bêje ji we re paşê em ê evroj birin. Ji ber ku bira hevekî em stranê govendî bêne. Erê erê em Ya tîro gelek xweşî yekî tika Spas kirin. dikim ya. Dilim dilber, dilim dilber, sebeye. Spas dikim, sax bin. Wey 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 wey. Ya zanî carnan ji me ev roj xwestin ez ketim nav repertuarê ecele ecele min derxist qusura me mize nekin ji ber ku bernama me ya daxwazayê em li mala xwe çiwa rehet in li vira ji wisa ne wisa. Eger em wisa rehet bibin. Belê. Niha çend hef daxwazî ji me hene. Belê. Parêzerê me hêja û delal bi rastî Nîhat Qiliç kurê wî Memo li Enqerê dimînin. Bi xwe ji bajarê Agiriyê û ji me daxwazîkî ji bo layê xwe Memo xwestibû. Oy hoy Memo yar Ebasî Ebasî. Eger wext hebe em ê bişînin. Wext hebe tu nebîjî hefta were em ê bêjin. Bira ev roj ji bo wî were dîsa aniha li ser ekrana li Enqerê dayika Cîhan û malbata Mehmet Aktaş li Enqerê ew jî nexweş bû dayika Cîhan em li vê dera derbasbûnê jê re dixwazin û tênê destê wî bi rastî min dixwest ez li cem wî jî bim hat Enqerê me nekir nêvan înşallah em ê bikin mêvan. Bira ji wî re were û dîsa ji bo Weysî Demirhan canımdan çok sevdiğim annesi için yani annem için Ji bo diya xwe xwestiye. Yazacağına evet yani onların da Türkçesi benim Türkçem gibi bir parça istemiş. Evet ev roj bira ji wan re were. Em ê ev roj bigirin. Belê. Ev roj naçin ava bûne wekî sal wekî sal. Sal dirêjin ez kirime pîr û kal pîr û kal. Por û rû li min spî kirin. Ez bûm nexweşek pir bê hal, pir bê hal. Ax, ax. Dev keniya bi roniya rojê re, dem û dem derbas dibû bi derdê dunê re. Jiyan xweş e di dunê de. Ji hevdu hez bikin di vî dunê de Ji hevdu hez bikin di vî dunê de Tiştê çû nede dû Nede dû nede dû lo Nede dû. Xirab bibe ev xerîbî çi zor e Mirov tê de ker û gêj û kor e Mirovên paşverû dir û ne baş e. Hevaltî dirustî her dem çi xweş e. Digerim nagerim çara wî nîne. Mirin hey xebera kesî tune ye. Ev dinya ji kesî re tu car namîne. Be sebeb derewê xwe nexapîne. Dibêjin biratî dibên wek hevî. Keda gel dixwin bûne wek serserî. Bi rastî û hebûna xwe nameşe. Wek rûviya çep û rast tim diheje. Dengekî xurt ji bo Ozgur. Ez im ez destanim ez tim dibêjim. Ez ne dînim ne jî êdî bêhişim. Mirovên qirêj ra her dem dibêjim. Bi rivî û çeqela ra jê nameşim. Digerim nagerim çara wî nîne. Mirin hey xebera kesî tune ye. Ev dinya ji kesî ra tu car namîne. Bes em ev derewê xwe nexapîne. Digerim nagerim çara wî nîne. Mirin hey xebera kesî tune ye. Ev dinya ji kesî re tu car namîne. Bes em ev derewê xwe nexapîne. Çepikek herî xurt di serî de mamostê Delal Savaş û dîsa Mehmet û Recep, Recep tu îro nexweş bû derbasbûyîn bi. Tu çiwa ya ez hevk verim cem te ya. Hela ka ha hevekî qala xwe bike ji me re. Îro Recep nexweş bû, çû nexweşxanê bi seronê hatî vê de. Wellahîn yanê hoqaş karê xwe re tu derbasbûyîn bi. Tu ana baş î ne? Muzîk me re baş dike. Hevekî mîkrofona xwe nêzîk bike, hevekî selavekî bide gel û bide destgirtiya xwe nîşanliyê ji xwe daweta wî yê. Bixê em ê daweta wî jî bikin. Bi stîla wî jî lê hatiye ez bawer im ne wisa? Semra. Spas. Dîsa di navbera me de Umut heye Umut. Ew jî nêzva tê tê. Umut can. Umut Umut tê Hollanda. Tê dibe cînarê min em karê muzîkê li Ewropa berra dikin. Umut tu çi wayî can? Ez baş im abê tu çawa yî? Tu ji malbatê re, ji min re, miletê me re çi dibêjî? Ez hemû dinya silav dikim. Hemû dinya? Hemû dinya. Tu dibê qey dinya gi me temaşe dike. Tu dibê qey dinya giştikana me temaşe dike. Ya davet kînga ye? Qismet kader. Spas dikim çepkê xweş bo wan bi rastî gelek xweş kirin. Em ê niha bêjin Hakan, Kek Îbrahîm, Cîhan û Bîlal û Ozgur û mamostê min ê delal Kek Ehmed. Spas ji bo we. Telefonê me hene Semra? Telefon heye hevalno? Tune ez bawer im. Tune em hevekî vê dera. Heye heye telefonek heye. Ez zanim telefon pir e nas kinim ji ber ku. Alo. Alo. Xêr hatin. Şev baş. Êvar baş. Bernama we bi xêr be. Sax bin, spas dikim. Xwedê ji te razî be. Em Kocelî aramî dikin Akin Bilbil. Ji Koceliyê hûn di me digerin aramîş nakin bavê min tu çi wanî baş î? Ewel em te digerin em bernama we pîroz dikin gelek xweş e gelek cuda ye. Spas dikim sax bin. Ka kerem daxwaziyekê ve. Em dixwazin ji birayê destana kilama Perv şivan perven kînem em dixwazin. Kînem? Kînem. Pêşerojê de ne wisa em bêjin. Erê erê. Erê. Erê ba Abdulhakî Bülbül. Bülbül. Tu jî wek bulbula înşala dixwînî dengê te xweş e. Wele dengê min eqasî bulbula tune. Birayê min wekî din daxwaziyê te anha em bêjin çîne em ê ji te re bêjin. Wele daxwaziyê me başqe tişte tune em silav û rêzê xwe ji we re dişînin. Ez xelkê Wanê me ez. Hemşeriyê Semrayê tu. Û çepkek ez dixwazim ji bo hembajariyê min. Em gelek spas dikin. Semra çi bû yanê me got ji wanê hayê çepikekî te dî çawa waniyê hevdû dirin dibe taze hatime. Enê em spas ki wele ji bo wan jî Ez kêfxweş bûm gava yek wanê bigere yanê. Wele wisa ye. Em ê ji te re kîn em bêjin Semra em ê pêşeroja bêjin ne wisa? Erê erê. Ez gelek spas dikim zaf zaf teşekkür dikim şeva we bine xweş. Ser çawa. Semra hêdî hêdî em ber bê sersala 2012 tênê. Yanê em ma çend roj bikevin 2013. Hêvîdar im 2012 da ew nexweşiyê ku çêbûn li cîhanê hên jî çêdibin. Hêvîdar im ew nexweşî û ew nebaşî ji cîhanê rabibe. 2012 me bihurand hindik ma û em dikevin 2013. Înşallah 2013 dibe salekî xweşî û aramî û aşitiya gela, biratiya gela, cîhanekî bê şer. Înşallah. Bi rastî jî hinek di dunyayê de te dît xweşî hindik e nexweşî pir e. Ji bo wî jî em dibêjin înşallah ew ê baş bibe. Wekî dinê em ji bo hinek daxwazî ji me hene dîsa. Daxwazî pir in ama em nikarin giştika bi rastî Ji me re ez dixwazim tu esmer a me bêjî ji me re. Erê esmer. Erê. Ê ser çavê me. Ya birazî min tê vira tim Önder kamera ha ji nêz va nêzîk bide. Önder di unîversîteya dixwîne bi rastî. Ew jî tim divê ez û tu ez û tu em ê esmerê man bêjin. Erê. Hefta were em ê. Belê. Ka em ez û esmerê man birin. Esmer eman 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 Dilber eman delale eman Esmer eman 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 Dilber eman delale eman Xel zewci ez û tuman Xel zewci lê ez û tuman. Esmer eman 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 Dilber eman delale eman Esmer eman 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 Dilber eman delale eman Çi kadora çeman Xel zewci lê ez û tuman Çi kadora çeman Xel zewci lê ez û tuman Esmer eman min siltine Dilber eman seylitine. xweş. Yaw Semra carnan bi rastî di gotina de xeletî çêdibin bira biborînin ji ber ku bernama me ya daxwaza ye em jî her repertuarê ezbere nagrin di gotina de carnan xeletî çêdibin van kulamanan jî di nava gelê me de hatine qebûlkirin hezkirin kulamê gelerî ne ji bo wî jî em lêborîna xwe ji gelê xwe û ji xwediyê van strana dixwazin. Bira me. Me efû efû bikin û neçe em strana xwe bêjin. Strana te heye? Ê yê me yê ez û tu. Ne. Erê erê destmala min. Wey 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 destmala min. Îro kameramanê me Engîn îro rojbûna xanima wî ye. Bila ev stranê ji wan re biçe. Çepikey xur ji bo kameraman Engîn û xanima wî. Dîsa kameramanê me bi rastî emegê wan gelek pir e. Kek Musîn, Aslan û dîsa me got Engîn. Û Hakan û dîsa Zülküf û Çetîn em gelek spas dikin. Yanê kar û xebatê wan û ji çêkerê min ra, derhenerê min ra Kerem Bey û birêz Kerem û Çîdem xanim bi rastî karê wan. Belê. Û dîsa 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 yê ku dengê me wer xweş dike Kek Olcay û dîsa Gelekî pir in bi rastî em navê gelek hevala jî li Amedê namînim. Tekîn Karabulut û dîsa Ronahî û her wiha gelek hevalê me hene. Em ê hefta dinê jî navê ku mane bira ji me nexeydin. Ez navê wan soz dim. Heftiya bê em ê bêjin. Belê. Dest mala min. Keçê canê bejn û bala te bibînim. Wê destmalê ji te re tînim. Keçê canê bejn û bala te bibînim. gelek dînim. Spas dikin sax bin. Te lê çi kir lê? Zanê dengê pirekê û zilam bi rastî cudayê ji hevdu ji bo wî jî me dîsa jî li hev anîne wisa. Na, na. Ev mamoste Şivan gotibû. Çawa bû? Erê mamoste Şivan. Belê de kala were em hevkî rûnin tu çi dikî çi nakî. Ya em ha pişta xwe didin we dimeşî qisura me bidine ki normal ez ha dixwazim ha werim nigê min ê ji vira birin em bi ez ê bikevim ne baş dibe. Semra can. Ha can. Ja ev kincê te te îro ji ku anê çima te hal xwe kir? Kincê min çi ane baş e ne sa? Te gelek xweş di xwe kirî ya. Bavê min ji min re şandiye. Bavê te çi dikin ha? Bavê min baş e. Hûn zanin bavê Semrayê jî dengbêj e ne? Kemalê Xanê. Dengbêjekî bi rastî yanî giranbiha û bi salan xizmeta muzîka kurdî daye li Îranê niha. Erê erê wê ga Rojê Îranê. min bi dayê re Sînan re qise kir ya. Erê. Min got bira dayê dîqet bike bi rastî belkî li Îranê yek ji xwe re dîtî jî yanî. Na na. Ji dayê hez dike. Ji dayê zêde hez dike. Em hêdî hêdî dîsa ber bê bernama xwe têne ya carna ji min re dibêjin wisa kurt xilas dibe Mirov dê qey de deqey. Rastî jî. Ê wext aha tere yanî ji emrê me re jî jiyan hat diçe. Em hêdî hêdî hatin dawiya bernama xwe ên der min tu ji bîr nekirî. Ez ez û tu hefta were ka Semra Kerem ki were ez û tu ez ê bêjim 100% ji te re dibêjim. Em bêrîvanê bigirin bernama xwe bi bêrîvanê. Peki wî çaxê em bêrîvanê nagirin, em bêrîvanê nagirin ji ber ku hindik may wexta me hûn bimînin xweşiyê de temaşevanên hêja hûn hûn bin bernama daxwazên we ji bîr nekin her roj ez û Semrayê li vê dera Roja înê. Roja îniyê saet çi bû? Saet car cara derbas dibe. Ne carna bi ne û nîv carna ne û 25. Em li mala we, li benda we ne, hûn jî li benda me bin. Me ji bîr nekin, em vê me rojê îniyê, êvarê îniyê bi bernama daxwazên we xweş dibe, geş dibe. Gava mirov li mala xwe de rûdinê, çilê zivistanê jî hele hele Serhedê di binê berf û baranê de bernama daxwazên we bira temaşe bikin. Belê ka em çi bigirin? Em hatin dawiya bernama xwe, hûn bimînin xweşiyê de heta roja înê li benda me bin. Ka hevalên me bira tişkî lêxinê hema ha Çi lê dixin bira lêxin. Bîngol şewitî lêxin, wekî din lêxin. Çi lê dixin lêxinê. Belê û bimînin xweşiyê de heta roja îniyê.